Silav bînerên Dengê Amerîka li her deverê cama cîhanî ya futbolê dikeve roja pêncan de. Pê re jî surprîz ji roja yekê ve heta nuha berdewam dikin. Lê berî ku em behsa wan surprîza bikin em ê behsa encama yariya ku berî dora nîv demjimêrê bi dawî bû di wê yariya di navbera Ingiltra bibûren Swîsra û Kamîron de 1-0 bi dawî bû ji bo Swîsra helbet ev jî beşek bû ji grûpa G ku her wiha îro berdewam dikin. Grûpa G jî beşek e ji Mondiyala li Qeterê. Li ji bilî wê jî gelî bîneran em werin ser surprîzên ku me di destpêkê de behsa wê kir. Renge surprîza duwem piştî têkçûna Arjentînê hember Erebistana Siûdiyê têkçûna Almanya hember Japonê 2-1 bû. Ev lîstik di grûpa I de bû. Hezkerên Japonê li hundir û derveyî welêt demûdest piştî dawîbûna lîstikê daketin kolanan da ku vê serkeftina dîrokî ya tîma xwe ya nîştîmanî pîroz bikin. Em niha behsa wêneyeke gelekî taybet bikin. Ev wêne wek her wêneyeke normal e lê heger tu nizanibi çarçeweya vê çîrokê çi ye wê gelekî zehmet e borê têgihiştina. Vaya piştî yariya Japon û Almanya bû. Ji xwe re lê dinarin odeya guhertina cil û bergên lîstikvana ye. Piştî ku yarî bi dawî bû, piştî ku pîrozbahî bi dawî bûn, lîstikvanên yan endamên tîma Japonî hatin û bi hev re ew hundir giş paqij kirin. Bi vî şêweyî wêne girtine. Vaya jî ji bo gelek kesan nîşana kultura taybet û ciyawaz ya milet yan xelkê Japonê ye. Em pêşî behsa yariyên din yên roja çarşem berî ku em behsa wê yekê bikin li gel mêvanê xwe helbet ka em bi hev re bizanin ka îro çi lîstikên din hene. Di grûpa G de li gel Kamîron û Swîsra ku berî dora nîv demjimêrê bi dawî Brazîl û Sirbya tên ber hev. Her du yariyên din yên îro dê di grûpa H de bin, ew jî pêşî Uruguay li gel Korya Başûr dilîze û paşê Portugal li gel Ghana. Belê gelî bîneran wekû di destpêkê de ji me got mêvanekî me heye, mêvanê me jî berî çend cara bûyî mêvanê me Kawa Hiso ku bi xwe jî lîstikvanê berê yan golçiyê berê yê tîma niştimaniya Sûriyê û niha jî li Holenda wekû yarîzan û hem wek yarîzan him jî wek rahêner kar dike. Kawa berî ku em behsa van gêmên do û îro bikin tiştek heye bi rastî gelek dipirsin ku çima di van yariyan de extra time ew dema zêde ya berî dawiya beşê yekê û beşê duwê ji gêman zêdetir yanî herî kêm 7 deqeyê carna dibî 10 deqe jî xwezî tu bi kurtî ji me re şirove bike sebeba vê yekê çî di vê mondyalê de vê yekê dikin? Penaltî kak Sêrwan bi rastî tiştekî gelek girîng e. Ev sal cara yekê ye ku ev qanûn bi cî dînin. Çi cergek çi saniyek lazim cî neçit. Hemî wextî lazim hesê bikin. Çi bi gorînê leîba çi bi birînê leîba. Ji ber wê yekê em dibînin wextekî dirêj zêde dibe. Ji ber wilo ev tiştaya tiştekî nû yî bi rastî. Ji ber ku berê bi kar netanîn gelek lîstikvanan ew dem dikuştin taybet tîmên ku bi ser ketine. Bi rastî gelek ferîqî şikawet hebûn li ser wê hemî wext dibirin ya leîb xwe davêşin erdê ya bi birînê xwe dibirin ya bi gorînê leîba gelek gorîn nûka em behs bikin jî nûka 5 gorîn hesêb dibe ji bo ferîqa ji ber wê yekê wextekî dirêj dibe. Rast e û vaya jî tiştekî balkêş e. Kaptên Kawa ez dixwazim tu behsa yariya do ya di navbera Spanya û Kosterîka de bike 7-0 bi dawî bû. Spanya dixwaze çi ji tîmên din yê Mondyalê re bêje bi vê serkeftinê? Bi rastî tîmek Spanya tîmekî gelekî bi quwet e gelekî bihêz e. Em karin bêjin ji layekî tenê bû ji layekî Îspanî tenê bû. Ez bawer dikim ne şert ev gême ku Îspanî her dem wisa gêmê bike. Em leba bêtin gel muntexebê Almanya de yî. Em ew karin wê çaxê bibînin quweta muntexebê Îspanî ta çi quwet e. Bi taybet piştî ku Almanya tîma te tîma ku tu piştgiriya wê dike do bi ser nekete. Vaya ji bo te çi hest bû? Ji ber ku tu ji zû da zanim piştgiriya vî tîmî dike lê bi rastî performansa wan do ne di cihê xwe de bû ne wek ya ku em Almanya pê dizanin. Em wekû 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 mubarê behs bikin em firset şansê Almanî pir hebûn şansê wan tune bû ku gola bikin pir gola bikin. Em karin bêjin tiştê ne baş divê çikê de wek cara yekem bi te gotî karê siyasî înan di nav nav la nav lîskê de. Ji ber wê yekê muşeweş bûn, terkîza wan nebûn di nav lîskê de. Hemî karê siyasî, du karê siyasî de bûn. Ev yeke car di jiyana xwe de ez dibînim muntexebê Almanî. Nem dîbatî ne karê siyasî di înan nav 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 tîma riyazî de. Ji ber wê yekê ez xusaret bûm. Erê. Kaptên Kawa îro Sirbiya û Brazîl dilîzin. Tu pêşbîn dike ku surprîzeke din derkev piştî surprîza Arjentîn û Siûdiye û Almanya û Japon? Bi rastî Yapan û Siûdiye quwet dan dan hemî tîmê din ku ku surprîza teqdîm bikin. Nuka ez bawer dikim çekî zehmettir e hemî tîmê mezin nuka hesaba xwe dikin û surprise çê bibin. Ez bawer im ji bo Brazîl çekî zehmettir e Sirbiya tiştekî bike. Ji bo ji bo Sirbiya tiştekî gelekî giring e nuqtekî teadil wek hevî bîne. Ji bo ji bo Brazîl jî eger serê xwe lazim mirtah bike divê grûbê din lazim bibe. Gelek spas Kaptên Kawa Hiso tu me re bû ji Holenda spas bo van şiroveyên te.